Zêra apo axê me, Şîrîn apo qehreman tu, rêberê gelê me, Şîrîn apo qehreman tu, rêberê gelê me, nav û dengê gelê me, saz û ziman karê me. Serok û rêberê me, bijî bijî apê me. Ku Rêbertî dîl bigirin, bigirin û teslîmiyetê dewleta Tirk bikin. Ku Rêber Apo têxin nava çar dîwaran. Ta ku di nava va çar dîwaran de îradeya Kurd, navê Kurd, nasnameya Kurd tune bikin. Lê di wan salana de Kurd rabûne ser dikan. Li her derê çalakiyên fedayî hatin kirin. Agir berdane bedena xwe û xwe fedayê Rêber Apo kirin. Gotin, Kes nikare roja me tarî bike. Em ji îro li vê derê ji qada jina azad ber peykera jina azad Alî Mîrkan ya ku di şoreşa Kobanê de bi fikr û birdûziya Rêber Apo. Baxê gulê kesk û sor diyar ji gelê me, ji bo ya pê me, diyar ji gelê me, ji bo ya pê me.